Ji dema ku şoreşa Sûriyê têk çûye û peyedê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejima Esed wergirtiye û heta weke îro rîsteya herî ku li ser zarê ser kirde, welat parêz û kurdperweran dubare dibe yek rêziya nav mala Kurdiye û dibêjin ji bo bi destvaanîna mafê Kurdanî yek rêzî ye. Faisal Lanehtu endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de ragihande ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya berdewam ji bo berjewendiyên bilind yên doz û gelê Kurd amede ye ji bo yek rêziyê. Dazanîn ku pêwîst e peyedê danpêdanê bi şaşitiyên xwe bike û pêngavan ji bo yek rêziyê bavêje. Û ji aliyê xwe ve Abdusamed Xelefbiro endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekitiya Kurd li Sûriyê got ku ji destpêkê ve xwendina Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji bo rewşa Sûriyê xwendineke zelal bû û xwendina enekesê rast û dirust bû û te kes kir ku di dema niha de pêwîstî bi yekrêziya nav mala Kurdiye. Da ku li ser tevahiya astan mafê Kurdan bi dest ve werin. Erwiha û di çarçoveya beşdariyê di bernama Civadest ya Medhaco serokê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ragihande ku dema rejima Esed desthilatdariya deverên Kurdî radestî peyedê kir, zanîbû ku Tirkiye bêdeng nabe û ew tundî bersivê bide. Di dema niha de eger heye Tirkiye derbasî herêmên Cizîrê û Kobanê bibe mîna Efrînê, lewma ya herî giring di dema niha de xebat ji bo yek rêziyê ye. Ji aliyê xwe ve Dr. Ferîd Saedûn, Akademî Nas û Mamoste li zanîngeha Feratê li Hesekê ragihand ku di dema niha de gotina yekrêziya navmala Kurdî ji bo perdepoşkirina siyasetên şaş yên aliyên Kurdî û îndakirina raya giştî ya Kurdî bi kar tê û yekrêziya navmala Kurdî neb du aliyan ve girê daye. Hejar Elî endamê emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku bi tu awayekî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dergehê danûsandinan ji bo yekrêziya navmala Kurdî danexistiye. Dazanîn ku rewşa niha ya Rojavayê Kurdistanê di qûnaxeke hestyar de derbas dibe û ji bo berjewendiyên bilind yên doza Kurdî pêwîst e xebat ji bo yekrêziya navmala Kurdî were kirin.